Heciyê Cindî, Hêwarî, para dida, Egîd Axa ji sirgûnê vedigere. Ji wê rojê ku Elî Axa, Cindiyê Ûso û Qanatê Nadir çûn Sîbîrê û hatin, di salên kin û dirêj hatin bihurîn. Bû xewna salan. Ji wê salê jî dest bi nivîsandina nameyan bû. Egîd bi destê kurê xwe Fêrîk ji Sîbîrê dişand. Wî jî bi destê Uçîtîlê Dîgorê ji birayê xwe re kaxaz dişand. Name di gundê Êziya de bû gilîkî teze. Li dewsa nameyan mirovan heylo riya du sê roja diqetandin, diçûn û dihatin. Temî dikirin. Lê niha bi tenê li ortê pirtî kaxaz diçû û pirtîkî ji wê de dihat. Di nava jiyana gundê Dîgorê de tiştekî teze diqewimî û ew tişt gelekî rind bû. Ew roja ku Elî kaxaz distand, Baweriya te hebe temamiya gund û cînar berhev dibûn, guh didane ser xwendina Vaxan Mînayîç û tercmançiyê wî. Wî tercmanê zimanê ermenî bikira, lê yekî dinê jî ji wê jî zimanê ermenkî tercmayê ser zimanê êzdîkî bikira. Hêja gundiyan wê fehm bikirana çi nivîsiye. Delema jî hemin çar, pênc û hê zêde caran wê bihata xwendinê û tercmenkirinê ku bê fehmkirinê. Tiştekî qolayî nîne kaxaza Sîbîrê li vir bidin xeberdan, yekî ji yê din re digot. Bo wele isa ye, bi serê te kim, aqil bibêje ha mala aqil şewitî. Û her car ku xeberdana wiha dihate bîstinê, her carê kal û pîran guhê xwe didane ser giliyê kirîvê tono, wekî û çîçêl bi xwe re danî çika çi bibêje. Ji wê û bi şûn de, di derheqa wê kaxazê de her malekê dibîst. Paşê gilî digihîşte dor û berên temamiya Êzdîxanê çasta Qersê. Got digotin Egîd di kaxaza xwe de gotiye, Gelek, gelekî silavê Eliyê bira dikim, Mehmedê birayê xwe, xaltê birayê xwe, diya xwe, bûk û zarokên malê, der û cînaran. Şikir ez ê saxî silamet im. Hema mikuriyê we dikişînim. Kanê ew roj ku ez bime nava we, We bivînim, hemin mirin emrê Xwedê ye. Gelekan gava ku ew xeber dibîstin, dilê wan tije dibû û ji xwe ber xwe re hêsir ji çavên wan dibarîn dihatin jêrê. Xerîbî zor e, hinekan ji hev re digotin, axir ew qas jî dûr. Û her tim li her gundekî êzdiya û kurmancên Qersê gava ku cimat li cîkî berhevî ser hevdu dibûn, bi vê nevê pirsa Egîtê Axê dikete ortê, gilî mezin dikirin, dev ji devan direvandin û ew xwe bi xwe jî hiviyê bûn, çika çi çaxê ew xerîbê bên nava qewm û pizmamên xwe, çavên wan bi çavê wî bikeve, mîna zarokan, Qem û lêzmên wî kamço dibûn. Roj, heftê û meh derbas bûn. Edî sala hezar nesed heftan bû. Derpayîza wê salê, xelqê derengî ketî, sapên xwe ji çolê danîn, karê xwe û zimêrê zivistana dirêj dikirin. Yê ku diçû aşê xwe dikir, yê ku diçû qersê nift, sabûn, pîçke, xwê, ar, pirtî distan danî. Yê ku pez û dewar, gîha, rûn û penêr, toraq û heriya xwe difirot. Karê def û dawetê kur û qîzên xwe dikirin. Her kes bi şixulên xwe ve mijûl bû. Axir zivistan dihat. Henek û laqirdî nîbû. Rê û dirb dihatin girtin. Her der berfê weka bejna te digirt û wey li wî Kê ji mala xwe derketa biçûna riya dûr. Qena bi rê ve peraniyê ew bela belayî bikirana. Wê li nava ba û bagerê bixelifiyana. Wê li çolê bimana hinda bibûna. Lê qaçaxî ew jî hemin hebû û hebû. Belê lema jî gundiyên Dîgorê jî tivdîra xwe didîtin. Hema wan rojan sibeheka bi xêr Elî Axa gava ku ji malê derket, dîna xwe da riya Dîgora cînar. Dît waye siyarekî issa dajo her Xwedê bizanbe. Xwedê xêr bike, wî di dilê xwe de got. Ev siyarê xêrê ye yan yê dawê ye? Û bi destê xwe re dûrbîna xwe xist, rabû ser xênî dîna Xwedayê, Mehîn. Wî xwe bi xwe re got, Wele mîna mehîna kirîv Hakob e. Heta ku ew issa difikirî, temamiya gundî û cînar jî derketin û giçkan jî ji xwe re lê nihêrîn. Gava ku siyar hinekî jî nêzik bû, di gund de bû heydade. Wele Vaxan Mînayîç e, hesp jî hespa kirîvê Hakob e. Vaxan Mînayîç gava ku ranêzîkî gund bû, kaxazek ji bêrîka xwe derxist, bi destê rastê di ser serê xwe re bilind girt, kire gazî. Gelê Dîgoryan, Elî Axa, mizgîniya min ji we re, Egîtê Axê, dispe wê li vir be. Egît Axa tê, Egît Axa tê. Gundî temam hatin dora wî girtin. Mizgîniya te li ser seran, li ser her du çavan, her çar aliyan jê re gotin. Ka bêje wê çi çaxî bê, çawa dizanî? Vaxan Mînayîç rast ajot ber derê Elî Axa. Dizgîna mehîna westiyayî da destê lawikekî, wekî li ber derî bigerîne û bi xwe jî banz da erdê çû Elî Axa hemêz kir û dîsa gotê, Elî Axa, mizgîniya min, Egît axa tê. Mizgîniya te li ser her du çavan, li ser seran axê got. Here nava hespan, kîjan dilê te xwest wê ji xwe re bibe. De niha bêje çi hal e, çi hewal e. Malê ava axa û çîçil got. De niha gudarî bike. Wî hin bi zora zimanê ermenî got, hin jî bi ya tirkî. Sivêna dispe Egît axa wê bê stansiya Elegezê peya bibe. Waye tîlîgram kişandiye, wî ji Tilbîsê şandiye, sibê na dest be wê li vir be. Dêmek kaxaz isa dibêje, Elî Axayê Kelogirî gotê, Bi serê axê hema isa. Degidî di bextê te de me. Edî şayî kete nava gund. Herçî xêrxas nizanbû çi bigotana, çi bikirana. Bi destê xwe re hewşa mala axê de bû ringeringa defa Tajdîn. Dengê zirneyê erd û ezman hilanî. Xort û qîzan mîna kulîlkeka derbiharê bi destê hev girtin govenda giran kirin. Bû şabaş şabaşa Tajdînê devçî. Li rasta gund siyar ketin cirîdê. Te digot dawat e, dawateke heyte hol. Zirneyê li qeydê siyaran lê xist. Xort gen bûn. Xûn di çokên kalan de lîst. Gund hejiya. Di ser hev re çû. Di ber hev re çû. Bi tenê êvara dereng ew her tişt dane kerkirinê, perên xwe veda û her kes şande malê wan. Lê gelo razan dibû? Lê gelo ew ê êvarê dikaribû ew her tişt bida kerkirinê? Niha jî heke di malê de rûniştî, heke paldayî, neferên malan ji hev re digotin. Di nava xeberdana giçkan de ew gilî pak dihate bihîstinê. Ê pak! Egîtê axê em bêjin hat. Lê jina wî ye ûris, lê zarokê wî wê çawa bin? Û bersiva wê pirsê kesekî nedida. Kê çi bigota? Gundî şa bûn, xem li ser dilê dercînaran, şayî û xemê hevdu hemêz kiribûn. Wê çawa bibe? Sibetirê dîsa bû şayî û kef û temamiya Êzdîxanê hatin li hev civiyan û esrê bi heft dest û zirneyan, bi siyar û erebeyan bi hêlehêl berê xwe dane ava reş, stansiya Elegezê. Bi rêva giregirên Cemaldînan, dilxêran jî hatin tevî wan bûn. De gidî bajon ha bajon, qurînya dengbêja bûn, Hêdî Bajo, Evdile, Lawo, Borelanê, edî çi bibêjî wan nedistira. Diçûn pêşiya axayê xerîbiyê, birayê Elî Axa, Egîtê Axê. Êvarê çûn gihîştine Tilik, Qerequlê. Lê sibetirê xelqê gundê Heko, Gelto, Keleşbegê jî hatin gihîştin wan. Li stansiyê cimateka giran li hev civiyan. Çavên wan li riya maşînê bû. Dilê wan bê sebir, zar û zimanê wan bi xeberdan. Wey ew çi hal bû? Gava ku maşîn nêzîk bû, gava ku Egît Axa piyê xwe danî ser xaliya welat, wey çi şayî û girî bû. Rêwî ecêbmayî mabûn, gişk diçûn dest û riyê axê, riyên zarokên wî ye şaş û metalmayî. Lê Meleyê Tirmeşinê xwe jî bîr nekir. Di pey silavkirinê re çû destê xwe kire destê jina wî Ana Jûkovna Kardaşovayê. Xoş geldî, bacîm! Wî bi tirkî gotê. Te digot jinikê fehm kir, razîbûna xwe nîşan da. Di pey vê re wê cimetê jî temam hatin destê xwe kirine destê wê û xoş geldî gotinê. Jinikê beşera xwe xweş dikir û hişk destê zarokên xwe girtibû. Te digot di xewnê de bûn. Siyar siyar bûn û erebe ji bo anayê girê dan û berê xwe dane dûzgê çê. Bi rêva bû teqeteqa guleyan, zirneya bi qeydê siyaran lê da û siyar diketin cirîdê û gava ku gihîştine nava gund, Îvoyê Meho hat li pêşiya siyaran sekinî, wekî peya bibin, xwest hirimetekê bike, lê rê dûr bû, xelq bê sebir. Elî Axa ancax îzna xwe ji cimata li dora xwe xwest û berê xwe dane Becelliyê. Di wî gundî de edî behs hebû wekî wê dibistanê çêkin. Egîtê axê ku ew gilî bihîstin, gelekî şa bû û vegeriya aliyê kurê xwe gotê. Te bihîst law li vir jî wê mektebê çêkin. Kurek kêfxweş bû û li cimata dora xwe dinihêrî. Cimata Becerliyê libasên dawetê li xwe kiribûn. Gişk devken bûn. Silava xerîb vedigirtin, dihatin dest û riyên wî, dilîstin, kirin ku bibin malê, pêşkêşa bikin, hirmetê jê re bikin. Lê kirin nekirin tiştek nebû. Rê dûr bû. Xelq westiyayî gotî bi gavekî pêş de bigihîştana cihê xwe. Ne axir niha temamiya gund li hêviya wan bû. Li vir jî Elî Axa, Egît Axa îzna xwe bi zor û cefakê xwestin û bi koma siyaran ve berê xwe dane Quzilquleyê, gundê Wîtiyan û Çîlyan. Hê ku wan sînorê Beceliyê neqetandibû, dîna xwe danê lê çi binêrin. Birek siyar waye al di destê wan de def û zirne bi heytehol waye li pêşiya wan de hatin. Ew gundiyên Quzilquleyê bûn, yên Elemê, Şogutliyê, Eyla Sinco, Şatiroxliyê, Emançayîrê, Şîrînkoyê, Bazarçûxê. Ev li vî alî bi def û zirne ew jî li wî alî gihîştine hevdu û hêja bi rê ketin. Ez bibêjim 300 siyar, tu bibêje 500 siyar. Teqe teqa şeşxaneyan bû, girmeyan, pîştoyan bû. Hatin û gihîştin tapê gund û li çi binêrin, gund temam hatibû, hilşabû bêndera Egîtê Şemo li hiviyê bûn. Dilîstin, distiran, bi dev û zirne bûn. Dîsan ewê te hatin gihîştine gund. Li vir jî Elî Axa kir ku bajo, lê Okîsê Memo pêşî lê girt û got. Elî Axa, tu dixwazî min bikujî çawa ye? Nebiye ku nabe. Hûn gotî îşev li vir bin, sibê hemen Xwedê bi oxira we re be. Hema wê demê jina Okîs, xata Siliyê Temo jî xwe bi wan re gihand. Hinekan edîtê derxist wekî ji ber nanê germ rabiye û ji lezandinê destê wê hê hevîr bûn. Dexateyeka girdeberan bû. Mala bavê şewitî. Ji Xwedê re nedigot Xwedê heye, ji erdê re nedigot erd heye. Hema issa lezobezo hat, xan nêzîkî erebeyê bûkê kir, çû riyê wê, bû mirçemirça wê û bûkê paşê bi destê xwe re girt peya kir, zarok jî girtin yeko yeko maç kir, ew jî peya kirin, destikên wan girt û bire ber bi mala xwe. Wê cimata wê derê idî zengirtî mabûn. Ji xwe re ji xwe re her kes ji hespan peya bû û kom komî dane dû gundiyên wê derê, her komek çû malekê. Lê Elî Axa, Egît Axa, Xalit Axa, giregirên êla Cemaldînan û Dilxêran çûne mala Okîs. Û teze li vir bû dawat, nan û êmek bû bar. Li ser sifreyan çi bibêjî tune bû. Qelî sêr, kebab, xaşleme, çi bibêjî, devê te li çi bigere hebû. Bi ser de jî şerbet, çeqilmast, li beriya êvarê jî çay û qawe lê birinc û goşt hemin bi sîtilan anîbûn. Okîs ana jî bîr nekiribû. Ji wê re otaxa kurapê xwe vala kiribû. Kulav û doşek, belgên xastûkî, xalî û xalîçe tijî wê derê kiribû, raxistibû, xemilandibû. Ana bi zarokên xwe re li wê derê man. Xatê qulixî jê re dikir û her tişt bi dest û piyan çavan dida fehmkirinê. Û wexta ku sibe safî bû, rêwiyan serçavên xwe can kirin, rûniştin ser taştêya xwe birinc û goşt, to, qatix û penêr, rûnê nivîşt û hingiv xwarin. Kirin ku rabin. Wê demê Okîs wekî bi xwe qulixî li cimata rûniştî re dikir, xebereka wiha hilda, Gelî cimata Dîgoryan, Egîtê Axê, herçî giregirên êla Cemaldînan dilxêran, kirivên me, pizmamên me yê sîpkan, hûn gişk di ser çavên min re hatine. Elî Axa, çavê te jî ronî, çavê me jî. Şikir Egît Axa hat gîşte me û ji me re nebû kul û derd û birîn. Aferim Okîs, Xwedê bext bide te, gotin jî gotina te ye. Bilind bilind jê re gotin. Belê, Okîs hinekî sekinî, simbêlên zerîn bada, li cimetê nihêrî. Îro ji bo êla me Sîpkan rojeka bi nav û nîşan e. Kurê axayê me, birayê axayê me Egît Axa idî hat gihîşte êla xwe. Çavê me li riya wî qerimî. Em temam roj bi roj hiviya wî bûn. Egît, de tu jî ji wê derê heta li vir ser çavên kurxalê xwe re hatî. Belê. Wî dîsa bi fikra got, Ez ê tiştekî bibêjim, hîviya min ji cimetê heye mexeydin. Ew çi gilî Okîz, giliyê te li ser her du çavên me, bibêje. Yekî kalî dinyadîtî xebera wî bi şekir birî. Kerem bike giliyê xwe bibêje Okîso. Belê, ez ê bibêjim. Ev ê te giliyê xwe wekiland. Bi qeydeyê me herçî em bûn mêrê êzdî, em ji şilatê nazewcin. Niha gelî cimat, Egîtê xalê min ê Emerîk li cihê xerîbiyê zewicî û îro bi zarok û kulfeta xwe ve li kurxalê xwe qesidiye. Yek ez ewqas razî me Do orta min û Xwedê de bistek erd maye. Lema jî ez ji ber xwe de bi dil û raziya xwe xwe biraziyê wî hesab dikim. Xwedê te rispî bike lawo, dîsa ew ê kal got. Lê cimata rûniştî razîbûna xwe bi hejandina serê xwe nîşan dan û xeberbêj li her çar aliyên xwe nihêrî çika tirêq tune. Lê tu were lê binêre. Kesek ji tirêqan li wê ortê tune bû. Okîs fehm kir û xebera xwe bi pêş de bir. Ez, wî got, çawa serdawatî berê ewlin panzdeh miyan pêşkêşî bûka xwe û biraziyê xwe dikim. Mehîna xwe ya Erebistanê pêşkêşî Egît Axa dikim. Wekî îro ji xerîbiyê hatiye mala xarziyê xwe. Xelqê li vê derê zendegirtî man. Çawa ku Okîs di malê dinyayê de Mal tenik bû. Ew çi gilî wî xwe talan kir. Xelqê li çavên hev dinihêrîn. Xwedê te rûspî bike, Egîd gotê. Zarokê min, bûk, destê te radimûsin. Ez jî ew qas ji kurxalê xwe razî me, her bira Xwedê bizanbe. Te ko vê rojê mil da min û kulfeta min û zarokê min. Bira Xwedê jî me şermî nehêle, ez zav razî me. Gava ku Egîd issa bi xeberdan bû, yekî jî ji wî kalê ku lezekî berê xeber da pirsî. Apê Dirbo ew çawa ye? Wî mala xwe xirab kir. Ew qas ezet û qulixî niha jî meyna xwe dayê. Her çar qiranên li ber derê xwe dayê. Ew çi dike? Law Tirbo lê vegerand. Mêrên xurt bi vî teherî ne. Dikarin birçî bimînin, bimirin lê navê xwe, namûsa xwe bilind bigirin. Serê min qurbana mêrê Esa be. Te nebîstiye dibêjin bira meriv mêr be rojekî li dinê be. Belê pirzdayî gotê. Lê ya jinê Okîs hema ji bo wê hirmetê got, Issa kir, xwe kir ser dawatî, wekî kesek dengê xwe jê re neke. Te niha fehm kir? Xweş mêr e. Pirzdayî dîsa got û bi çavên şabûyî li Okîs nihêrî. Çi mêrekî zorî bi namûs û biaqil bû ev Okîs. Çiqas li ber çavên wî mezin bû. Wê demê îdîsyaran xatirê xwe ji Okîz, ji gundiyên Qizilquleyê xwestin û bi heft dest dêf û zirne ji gund derketin. Vê carê xatê jî di erebeya Anayê û zaroka de rûniştibû, li pey wan jî mehîneke ku meyt û birek pez danîn. Di emrê xwe de deçara pêşin bû wekî Ana Kardaşovayê li vî gundî razê. Navê kîjanî çend sal berî bihîstibû. Navê Dîgorê. Gund li ber çavên wê biçûk bû. Malên bin erd, xelq nenas, ziman nenas. Gelo halê wê wê çawa bûya? Ev çi ecêb ew fikirî. Ev çi yek bû hate serê min? Û bi van fikran ve sibetirê wê destê qîzika xwe ye mezin girt çûn hundirê xênî. Çû û di nava dû û dûxanê de hinda bû û idî sebir nekir. Fikir nekir feqîrê qîzik hemêz kir revî ber derî kire qîjinî, Bûtka pajar, bûtka pajar! Xelq lê berev bû, xwestin bizanbin çika çi ye, çi qewimiye. Lê wê destê xwe bi aliyê xênî de kir û dîsa digot, Bûtka pajar, bûtka pajar! Çi bûtke, çi pajar, eva ûris çi dibêje? Şêxê gotê, Divê cina lê xistiye. Cinên çi? Egîd wê de lezelez hat û got, Merimê duyê tendûrê dîtiye, hew dizane agir bi malê ketiye, nizane tendûr e, dû ye, tiştê issa bal wan tune. Û bi destê xwe re av xwest, av dayê û hêja bi zimanê wan pê re xeber da. Çawa dixwine, wî şirove dikir çika tendûr çi ye, dû çawa dikişe. Aneya feqîr sekinî bû, li ser hemdê xwe de hat û paşê beşera xwe xweş kir, heke ji şerma xwe, heke jî nezaniya xwe, keniya, xelq jî pê re. Ew ku hema wê lezê di gund de edî li her derê belav bibû ev xeber, Bûtka pajar, bûtka pajar. Anayê tevî Egîd bi destê qîzikê girt û çû hundirê wê otaxê. Ya ku jê re veqetandibûn. Li her du zarokên xwe yên razayî nihêrî û hêsirek weke dilopan ji çavê wê ye sûd gilorî ser erdê bûn. Kî dizane yaziya însanet wê çawa be? Xwe bi xwe re fikirî û hêja Sîbîra dûr, ew ku merov jê direviyan hate bîrê. Ax li wê derê çiqas xweş bû! Kê tiştê wiha dîtibû? Kê? Rûnişt bişkoka dêrê nûrê dirût. Gêzî hilda malê bide hev, lê çi gêzî? Lê hişê wê ne li wê derê bû, ew li Sîbîrê bû. Ew ku egîd di ber dilê wê de dihat, digot derheqa edet de, rabûn û rûniştandina mêr û jina de, terbiyetkirina zaroka de. Belê, wî li wir xeber dida, lê şêxê jî di nava gund de berev kir, wekî cinan li canîkê xistiye, nedixwest navê wê bide. Wê deqê gedengê biçûk hişyar bû ji xewa sibê û gava ku diya xwe pirçûkirî dît, ji nava cî û nivînan çir banz da, xwe avîte hembêza wê. Mama! Wî got û xwe bi sîngê wê ve guhaşt. Paşê bi destê wê girt bû mirçemirça wî maç kir. Mama! Wî xebera xwe dîsa wekiland û li çavê wê nihêrî. Çavên dê ji şabûna tijî bibûn. Wê jî gede hembêz kir û ji wê deqê xweştir di darê dinyayê de ji bo wê tune. Ew xerîb nîbû, zarokên wê pê re bûn. Per û baskê wê, hezkirin û şabûna wê, emir û jiyana wê. Bi çavên xwe yê biaqil li mêrê xwe nihêrî, te digot baxşandinê jê xwest. û dîsa derbazî şixulê malê bû. Kulav, leîf, doşek hildan û cara ewil di emrê xwe de mîna stêrên gund stêrê xwe hilda. Xalîçe li ser raxist û bi şixulên din ve mijûl bû. Wê navê kulfetên malê jî hatin tijî bûn û her yekê aliyê wê kir. Ya ku av danî, erd avreşandî kir, ya ku nan anî, Sifre danî wekî ew zarokên xwe teştê bixwin. Her yek bi şixulekî ve mijûl bû. Bîna anayê derket û bi dest û çavan bi wan re xeber da. Li ser her gilîkî hilbet gişk jî dikeniyan lê ji kesekî nedixeydî. Wekî din nedibû. De roja pêşin bû. Wê hêdî hêdî hînî hev bibûna. Payîzê edî serî kuta bû. Gundiyan hêdî hêdî dest bi xebata zimêrê zivistanê kiribûn. Carekî jinan tirşîn derxist anî wekî bixwe. Pêqask, silmask, qenzîl, anayê lê nihêrî wekî dixwen ecêb ma. Êvarê ji Egîd re got û dilê xwe vekir. Ev çi ecêb e te anî serê min, wê gotê. Xelqê we gihê dixwin çawa ye? Egîd xwest di ber dilê wê de bê lê nebû tiştekî. Helbet ana li ber xwe diket. Ew hêç, Egîd gotê. Naxwî nexwe, li cem me ji wê re dibêjin pincar. Lê min tiştekî din dixwest ji te re bigota. Û dengê xwe birî. Tiştekî din? Tu yê çi bibêjî? Wê bi hewaskarî pirsî. Ew e li cem e xên ji gulyan, gotî porê jinan neyê xanê. Ê em çawa bikin? Çawa çawa bikin? Egîd wiha silbûyî pirs dayê. Axir wê rojê Eliyê bira tu serqot dîtî. Ê îjar? Ax lema berê xwe gihast. A hema ji bo wê jî berê xwe gihastiye. Li cem e Anîşka, delala min. Şerm hesab dibe gava ku mêr porê jinan dibîne. Got yekî wê salê hema ji bo wê pirsê rabû jina xwe kuştibû. Got gotibû ew çi tiştê teze tu serqot xuya bikî. Erê jinika tirsiyayî got û laçika li serê xwe mehkem girê da. Lê axirî wê got. Axirî ew e wekî tu bikevî kirasê me, henek mesqere nîne, tu jina axa yî, gotî isa bilivî çawa kulfetê me yê li vir. Ê erê feqîrê got, bira gotina te be. Axir seran pîran teze ez dayika sê zik zarok im idî xwe biçûk nînim. Axir ez temamiya emrê xwe wiha hîn nebûme. Niha jî tu ez çi? Axê xebera wî birî. Axir tu jî gunê xwe bi min bîne, tu min fehm bike. Axir, axir didin riyê min. Û kelogirî bû. Anayê ew hemêz kir. Destê xwe da ser porê wî yê reş, lezekî ker bû. Lê kerbûna çi? Kerbûna reş. Her da jî fehm dikir wekî ji bo wan halekî çetin pêş de hatiye. Lê wê çawa bûya Xwedê? Qe na Egîd gotê. Qe na hema kincên me xwe bike. Kofî, kiras, hevalkiras, qe na. Yekî jî tu hemin dizanî kincan bidirûy, ji bo van zarokên êziyan bidirû. Min fehm bike delala min, wî bi forma lavakirinê ji wê xerîbê re digot. Axir em çawa bikin? Êl bi çavekî, em jî bi çavekî, wekî din nabe. Lê dinihêrî ez li Sîbîrê li welatê we ketim kirasê we, min libasên isa li xwe dikir wekî xelqê li wê derê ji min sil nebin. Niha jî tu yî isa li xwe bike wekî der û doran te xerîb hesab nekin, hurmeta te bigirin. Paşê wî xebera xwe bi pêş de bir. Wê xerab nîbe wekî tu zimanê me fehm bikî. Xeber bidî bibêjî ay em ji xilêb re dibêjin nan, ji diva re dudu, Ji birat re bira, ji jên çînayê re jî jin û yê din. Birat? Bira? Ev xebereka xweş e. Anaya beşerxweşbûyî gotê, Bira can, wey te sihet xweş, Egîd ji şabûna gotê, eynî mîna me dibêjî. Hîn be, hîn be, paşê xwe sil bû, çawa bira can? Wê demê derî vebû û Fêdiya hate hundir. Kitêb di destê wî de. Ew idî ji dersê dihat. Di dîgora Ermeniya de dibistana Ûrisî hebû. Fêdiya idî diçû, li wê derê dixand. Ew ku hate hundir, dê û bav dûrî hev diçûn û her yek ji xwe re çû riyê wî. Ezîzê min dê pirsî, Ji çi re aha zû hatî? Dersa dîn bû, min hişt û hatim. Ji çi re? dê ecêbmayî pirsî. Çawa çi re? Gede bi hezkirî li diya xwe vegeran. Axir xwe xweşparêz in. Lê tu dê ji sawê jê pirsî. Ê ez dînê bavo me. Wey tu birê min kiribî tu rehê min. Bavê gotê û gede hemêz kir û bû mirçe mirça wî. Te digot ev îro nîne ev heft sal e wan hevdu nedîtibû. Issa ketibûn hemêza hev û ji hevdu têr nedibûn. Diya belengaz li ortê sekinîbû nizanbû çi bigota. Şabiya an bigiriya, xeber bida, ker biya. Gede ku diya xwe di wî halî de dît, ji nava destên bavê xilas bû, xwe avîte hemêza dê. Bi her di destan ew hemêz kir û wê dorê îcar wî diya xwe bi ser hevdu de maç kir. Lê binêr, Egîd got, Şikir, fêdiyayê min kurekî aqil e, naxwaze ne li dilê min bikeve, ne li yê te. Û kereker di dêrî re derket çû. Wekî aliyê birê bike, dikanê ji xwe re veke, kirîn û firotanê bike. Ê qey tune bû. Bi gotina gotiya wî ewqas zêr, zîv, kevirên cewahir anîbû her Xwedê bizanbe. Dele wê derê jî dikandarî kiribû, niha dixwast li vir jî bike. Ana Kartaşova jî dibistana Dîgorê hez dikir. Li wê derê pênc şeş dersdar hebûn û ris jî hebûn. Ermenî û Rom jî hebûn. Merivên heyv bûn. Carnan kitêbên xwendinê li cem wan bîter dibûn, dihatin yên Puşkîn, Talstoy, Çêxov, Annayê dixwend û bi wan bîna wê vedibû. Te hew dizanibû di vê qulçikê dinyayê de tevî miletê Ûris e, qe jî xerîb nîne. Ew bi wan kitêban mijûl dibû û wexta xwendinê çawa ku merivekî serxweş xwe ji bîr dikir. Carnan jî wê Egîd bi xwe re dibire wê dibistanê û bi her aliyan alîkarî didanê. Carekê Egîd Axa sed manat pêşkêşî mektebê kir. Tiştekî zaf mezin bû. Her çawa wê çastê gişk jî ew yek bihîstin. Herçî qedrê xwendin û zanînê dizanibûn, hemin gelekî pesnê axayê sirgûnkirî didan. Mêrikî dinya dîtiye canim, hinekan ji hev re digotin. Qedrê qelem û kaxazê dizane, lema jî gedengê xwe jî şandiye wê derê bixwîne. Heta bi vir de, heta bi wê de rojên Êzîd û Xidirnebî jî hatin. Lê tu were wexta eydan, tirêqek çi ye, nehat pêxa navîte mala Elî Axa, xên ji mirîdan, tu tirêq eyda wê malê bimbarek nekirin. Ji çi re? Çimkî di mala wan de şilet hebû. Kesî di dewr û zemana de nebîstibû kurê bavê wan here yeka şilet, Ne bi dîn û donê xwe bizewce. Elî Axa, Egît Axa, her çar bira û pizmamên wan ev yek derc kirin û lêva xwe gestin. Demek tirêq berê xwe ji wê malê diguhêzin. Ne pak bû, malxirabî, malwêranî bû. Evên te li ber xwe ketin, lê çi rêkî ji xwe re bibînin. Tu serederî jê nekirin. Xelqê çi bigota? Axir vê hirmetê mala xwe ji bo Egîd xirab kiribû, cî şehitî bibû hatibû hêlo vê derê. Xwedê jî qebûl nedikir, evdan jî qebûl nedikir. Helbet ev gilî dihatin diketine guhê Annayê jî. Lê evda Xwedê wê çi bikira? Xwe bi bira û pizmaman kur kem kiribû, dabû dû wî hatibû, qena zarok li ortê tine bûna. Û dîsa roj hatin derbas bûn, dîsa bihar û havîn. Rojekê jî li nava Êzdîxaneya Qersê belav bû gotin, Wele qewal ji beriyê hatine gund û va îro sibê wê bêne dîgora axê. Gilî di devê xelqê de dîna xedanê pêşrewê qewalan, Qewal Hesên waye li hespeka bo siyar biye ajot hat. Li dewsa ku li ber derê axê bisekine, çû ber derê Osmanê Hozo peya bû û kire elem, Wekî ew e Tawus ji eyla Sincotê. Dîsa bi wê qeçê siyar bû di pêşiya qewalan de çû. Gund biçûk û mezin, kal û pîr temam hejiyan. Kincên eydê li xwe kirin ew jî bi pêşiya qewalan de çû. De mala axê jî li cihê xwe hejiya. Ana tenê li wê ortê ma, tek tenê. Gelo çiqas çetin e. Çû kete ser cihê xwe û bilqîn bi hêsrê wê ket. Bû qurequra wê. Bire ewsa di wî halî de bimîne em ji qewalan xeber bidin. Yên ku her sal ji aliyê Şengalê, Dêmelî ji beriyê salê carekî dihatin xêr û xêrat berhev dikirin û dîsa pişta xwe didanê diçûn. Gundî ku berjêr bûn koma wan jî xuya kir û wan li dev û şiviyan dixist. Dengekî esa xweş dihat te digot horî û perî distirên. Dengê defikê ringeringa wê, dengê şiviyê issa xweş dihat, her Xwedê bizanbe. Cimata gund pêda pêda kunde bû. Paşê rabû û her kesekê dicedan wekî bi gavekî pêş de bigihîje wan, wekî tawsê hilde. Çawa her car vê carê jî pêşiya gişkan Elî Axa bû, li pey wî Egît Axa û koma bira û pizmamên wan. Bi vegirtina silava qewalan, Elî Axa dest dirêjî xurcika ku taws tê de bû kir wekî hilde bavêje ser milê xwe. Lê qewal Reco destûr neda. Elî Axa wî got, Dûr! Dûr! Me gunekar neke. Heke te ew kulfeta ne ji dînê me di mala te de be, wele qesem, bile qesem, taws nayê mala kurê Emerîk. Dûr! Dûr! Me gunekar neke Elî Axa. Cimata berevbûyî di cihê xwe de bû kevir sekinî û zûr bûn li çavê qewal Reco nihêrîn çika wê çi bike, çi bibêje. Çavên xwe gerand, gerand û nişkê ve gazî yekî li pişta Egît Axê sekinî kir. Kurê min, wî got. Me ji bo te dua û dirozge kiriye. Lê binêr tu jî çûyî welatê Sîbîrê lê tu welnegeriyayî. Bi pêş de were, tawis paş bike û xurcikê bavêje ser milê xwe. Ew Emirê Simo bû, ewê ku tevî Egîd hatibû sirgûnkirinê. Emir bi pêş de hat, pante lêxist, paşê tawis maç kir, xurcika wê avîte ser milê xwe û berê xwe da gund. Temamiya gund bi dev û şiviyan dane dû wî û her di qewalên li ber tawis, paşê qewal kom komî bûn û çûne qonaxa xwe ya berê de amadekirî. Ev cara ewil bû wekî kesek neçû mala Polat. Mirin ji vî halî çêtir bû. Tawsê berê xwe ji wan guhastibû. Degot nifira qewalan jî nifir bû ha. Her kesekê hefsa xwe ji wan dikir û her kesê dicedan wekî xêreke mezin bidine wana, wekî dilê wan nemîne, şexte li zeviyê wan nekeve, kula gêjê di mala wan de rûnenê. Bi vî tehrî malxê her malekî hat çûne mala Emirê Simo. Ava xadimê li ber Tawus li rûyê xwe û zarokên xwe xistin, tiliyê xwe tê de dikirin û pêşkêş heke bi peretî be heke zêr be, heke zîv be, dispartine her di qewalên li ber Tawus, di dêrê re derdiketin dizvirîn diçûne malê xwe. Elî Axa, Egîd Axa jî çûn. Ew jî li ber Tawus qunde bûn, rabûn ku pêşkêşa xwe bidinê, lê qewal Dodo destûr neda. Elî Axa, Egîd Axa wî got. Pak bidine aqilê xwe. Em hewceyê malê dinyayê nînin. Dûr, dûr kevin. Ew giliyê qewalan te digot mîna têlekê li nava her çend gundên Êzdîxanê belav bûn. Yên ku nifirî li Egîd Axa dikirin, yên ku giliyê nerê jê re digotin. Xelq bû. Her kesî weke şîrê xwe, weke dilê xwe giliyên pak û xirab digotin. Ew yek filan kes. Okîsê Memo jî bîst û edî nesekinî, kire ser kur hespek ji cîranan bixwaze, lê siyar bû û tenê berê xwe da dîgorê, ajot hat. Hat li ber qonaxa xwe peya bû, lê berê êvarê çû wê malê ku ziyaretê de bû. Cima di ser hev re diçû. Odeya Emir kimkimî bû. Gava ku bihîstin Okî Satye her kesê ji xa ji xa re cî dayê. Cê wî li jorê nîşan kirin wekî here li rex qewal Dodo, qewal Reco rûnê. De cimata Dîgorê rind dizanibû bi fêla Okîs. Gelo çi qewî hatiye? Hinekan ji hevdu dipirsî û dî qewal jî bîr kirin. Li wî li bejn û balê, li hurmet û merîfetê nihêrîn. Gişkan, gişkan silava wî şîrîn şîrîn welgirt û hal û kêfên wî malê, der û cînaran pirsî. Dîsa xeber li cem qewala bû. Wan xwestin ferasetên xwe nîşan bidin. Rêwîtiya xwe wekî çawa ji bo milet ew qas erd dane binê lingê xwe, Heylo ji çiyayê Şengalê hatine erdê Ûris. Çawa welat bi welat tawz digerînin. Heft ciyan dawa û dilozgan li miletê mêrê Êzdî dikin. Her gilîkî wan Pîr Qaso bi heq dikir. Wele gotina qewal Dodo ye. Wî ji wê de digot û bi rûvîtî beşera xweş dida rûyê wî. Okîs ker bû. Hey li cimetê dinêrî, hey li qewal û pîrê xwe yê silbûyî. Dûr û nêzîk dîsa xeber hate ser wê yekê, wekî ji mêrê êzdî re xwendin gune ye, zewaca şilatê gune ye, kelemxwarin gune ye, kincên şîn xwekirin gune ye. Hey gune ye û gune ye. Esa ye lê çawa? Pîr Qazo destê xwe dida rûyê xwe û qaliya xwe nîşan dida. Li ser wan giliyan te digot okîs li xwe xuricî, lêvên xwe yên stûr li ser hev re guwaşt û destê xwe kire kulm. Gelê qewalan, hûn li xeberdanê ne. Kerem bike okîs axa, kerem bike. Hinek mirovên li ser piyan sekinî gotinê. Belê, wî got. Qewalê me, hilbet hûn di ser çavan di ser seran re hatine. Çavê te li dinê be okîsê min, qewal Dodo bi kulzikî got. Belê, okîs got, de qewal mêvan in, bi serê te îro li vir in, sibê wê herin. Min dixwast çend pirs bida pîrê me, Pîr Qaso. Kerem bike okîso! Pîr Qaso wiha bi ten got, An xwest navê wî bîne bîra xwe, dêmek da. Belê, Okêz dîsa bi hemdê xwe got. Pîr Qaso, bi serê xwe kî, hela bibêje çika halê vî miletî wê çawa be? Gava ku gişk dixwînin, dibêje xandin pak e. Lê hûn dibêjin na. Axir wê çawa be? Wî pirs da Qaso lê li qewala nihêrî. Pîr Qaso kir ku hilmeyê wî be, lê qewal Reco mîna şeveke reş çavên xwe kuta çavê Okîz û nehîşt pîr cabê bide. Edî giliyê te çi hene Okîso? Belê gilî hene bi serê te, Okîz giran giran bersiva wî da. De çi bibêjim we dinya dike. Bi serê te dibêjin rûvîkî geriyay ji şêrekî negeriyay çêtir e. Li ser wê xeberê qewal hat ku biteqe lê xwe zevt kir û bi çavê Okîz de fehm kir wekî weke bera xwe lingê xwe dirêj bike. Belê, Okîz got, de hûn di ser çava re hatine. Em jî bi temamiya salê çavnihêriyê we ne. Dibêjin belkî qewal bên, em çar giliyan jî hîn bibin. Bi serê te. Niha filan kes, wî got. Herçî bû miletên din dixwazin zêde bin. Meriv herin ser dînê wan. An jî zewaca wan ji miletê der û cînar hebe. Ew Rom û Ecem jî isa dikin. Hela ji navê Îslamê dibêjin ku em Êzdî, em Tirk in û Ecem in. Derc dikin dixwazin temamiya miletekî ji rûyê dinyayê biqelînin, welgerînin ser xwe. Lê ya me her çar êlên Êzdiyan çawa ye? Wî pirs da xwe. Em ne ku bi tenê mane, nahêlin yek jî ji miletekî din bizewce. Lê axiriya me wê çawa be? Tu qet didî hişê xwe, tirêqê min. Wî xeber ber bi Pîr Qaso kir. Cahila lê binêrin çawa kêm zêde xeber dide. Pîr di ber xwe de kire orîn, paşê serê xwe bilind kir, bi tem got. Okîso, bes nîne tu wiha pey dînê me bikevî? Ka bibêje gotina te çi ye? Çika çi şixulê te li vê ortê heye? Bi serê te a min ê jî ew yek bigota. Wî bi hemdê xwe xebera xwe bi pêş de bir. Gotina min ê çi be? Pîrê çilpîran. Wî ew xeber wiha bi teqil got. Xwe bi te ve eyan e bi serê te. Erê lê de hûn çawa dizanin? Egîtê me ji welatê Sîbîrê ji xwe re hirmetek aniye. Te ku hilda lê ve min fehm kir çika çi li dev e. Îjar pîrê bêsebir xwe di navê re kir. Îjar ji kerema xwe bêle bira Okîs axa giliyê xwe temam bike paşê tu dizanî. Ji nava cimatê yekî li jêra odê rûniştî deyn li pîr kir. Belê Okîsê bînfirebûyî hê miqîm got. Di wê zelûliyê de di wê çetnayê de kîjan Egît axa tê de bûye. Wê hirmetê, bext û qerar daye, ji destê mirinê revandiye. Niha jî diya çar zik zarokan e. Gotina min ew e pîrê min. Gotina min ew e pîrê min. Ew evda Xwedê di dînê me de cî bibe? Ev çi dibêje? Pîr kire qûrînî û li qewala nihêrî. Gava ku qayiliyan wan di çavan de xand, bi dengekî hê bilind digot, Tu qet dizanî çi dibêjî? Helbet nabe. Zewaca me mêrê êzdî ji şilatê nabe. Ji me re gune ye Okîso nabe ku nabe. De wekî nabe lo ez ê vî dînî re çi bibêjim ku jinek tê de cî nabe. Wî got û aliyê cimatê nêhirî, dît cimat jî wî dinihêre. De Okîso ez ji te re çi bibêjim? Pîr Qaso soromoro bûyî bi dengekî di zik de got û dîna xwe da qewalên li kêleka xwe yên spîçol weke rengê miriyan. Te digot wê gavê cimata li wê derê ya hazir leqiya. Çû li jora odeyê di cihê xwe de rûnişt. Lê çi ku bû herçî tirêq hatin jêrê wekî li ber derî cihên xwe bigirin. Heciyê Cindî.